Tecrîd derbazî qonaxekê nû bûye, veguheriye tecrîdekî giştî li ser civaka Kurdistanî, civaka welatparêz. Di eslê xwe de ev tekoşîn li beramberî tecrîdê civaka Kurd giştî xistiye nava liv û tevgerê. Em ji wek civaka wargehe parçeyek ji vê civakê me ji salekî xwe derbas kir, em vi derê wek civak îradeya xwe beyan dikin û li dijî vê tecrîdê helwest û têkoşîna xwe bilind dikin. Ev tekoşîn wê berdewam bike. Tekoşîna civaka Kurd îro di asta navnetewî de deng vedide, her wisa çawa ku em dizanîn dostên gelê Kurdistanê derbazî qonaxekê beramberî tecrîdê hamleyek dane destpêkirin, her wisa her ku diçe ev hamle berfireh dibe vediguhere hamleyekî gerdûnî. Çawa ku salên derbasbûyî li Rojhilatî Kurdistan bi şiara Jin Jiyan Azadî pêşengtiya jina Kurd de îro veguheriya têkoşînek şoreşekê nû ya gerdûnî. Her wisa roja ku em tê de jiyan dikin de li welatekî wek Hindistan li Asya Navîn îro piraniya şêniyên wê ya cîhanê hemû dewletên cîhanê zêdetir e. Îro vê şiarê deng dide Jin Jiyan Azadî têkoşîn bilind dibe.